Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halkihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd û pesn her ji wî Allahî re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu ve selam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî yê godiriya Xuda da cîhad û xebat û berxwedan kirina. Û li ser çiqayên ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê, heta roja qiyametê. Duwazdehê heyva Cemayîzulewwelê ji sala 1442 ê piştî hicreta Pêxemberê aleyhî selatû weselam û 27 ê heyva Kanûnê ya ji sala 2020 a roja Yekşemê piştî nimêja nîvro li gundê Xelîla em vê weşana ha zindî dikin gelî temaşevana. Esselamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu. Hûn tev da ser sera ser çavan hatin vê weşana ha zindî vê bernameyê gelî temaşevana me xwest îro nîvrokî em weşaneke zindî em çê bikin. Dîsa ji Qur'ana pîroz ayetên Rebbê alemê ka ji me re çi dibêjê em guh lê bikin. Gelî temaşevana bila xêra we bihê ku me dest pê nekiriya bi hevalê xwe re parve bikin ji hevalê xwe re bişênin. Bila xêra we bê. Bangewaziyê Rebbê alemê li ehlê îmanê. Ka Rebbê alemê ji ehlê îmanê çi dixwaze? Çi emr û fermana li we dike? Em guh lê bikin. Bismillahirrahmanirrahim. Suretê Beqera ayet 153. Suretê Beqera ayet 153. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyuhellezine amenu. Heywanê ku îman û bawerî anîna. Isteînû bis-sebrî wes-selatî. Daxwaziya alîkariyê ji Allah Teala bikin bi sebrê û bi limêjê. Yanî bi van her du tişta bi sebirê, bi sebr û semaxê, bi sebr û tebatê û bi limêjê alîkarî ji Xuda bikin. Înnallaha ma'as-sabirîn Muheqeq Allah Teala bi sebirkêşa re ye. Kî sebr û semaxê bike Allah Teala bi wî re ye. Naxwe di vê ayetê de Rebbê alemê du ferza du tişta li bawermenda ferz dike. Yanî ferza ku bawermend van her du ferza bi cih bênin. Yek jê sebir yek jê jî limêj. Sebir nîvê îmanê ye. Bi vê sebr û semaxê wê bigihê her qencî û başiya dinya û axiretê. Ji xwe di ayeteke din de Rebbê alemê dibê we innema yuweffe sabîrûne ecrun bixeyrî hîsab. Kesên sebirkêş Xwedê Teala ecr û xelata wan bê hed û hîsab didê wa û ji xwe Allah bi sebirkêşa re ye. Allah Teala bi sebirkêşa re ye. Hema ev fexr û şerefa ha besî wa ya û ev serfiraziya ha besî wa ya. Kesên ku li ser îbadet, taet, emr û fermanê Xwe Teala sebr bike wê di dinya û axiretê de serfiraz bibe û piştî mirinê jî û bi vî hawayî wê bigihê xweşiyê. Sebir çi ya? Ku meriv xebatê bike û cehdê bike û li ser tengayî û zehmetiyê ku wine serê mihov, mihov xwe nedê paş. Ji dawa xwe mihov xwe nedê paş. Ev ya jî ferzeke Îslamê ye divê ku misliman sebirkêş bin. Ya di dua ferza di dua limêj a. Di vê ayetê de Rebê alemê emr û fermana me dike bi limêjê. Ji xwe limêj stûna dînê Îslamê ya. Stûna dînê Îslamê ya. Ev limêj men'a xwe yê xwe dike ji her tiştê. qirêj û çepelî û fehşatiyê. Dayika îbadeta limêj a. Dayika îbadeta limêj a. Pêşveçûn û berjorbûna bawermenda bi limêjê ya, Mîrac. Bê çawa Pêxember aleyhîsselatu wesselam çû Mîracê, Xwedê Teala wî di şevekê de ji Mekkê bire Qudsê, ji Qudsê jî bire asîmana, bawermend jî bi limêjê berjorî derecê bilind dibe û bi Rebbê alemê re xeber dide, bi Rebbê alemê re diştexile. Ev limêj weke ku herê huzûra Xwedê Teala û bi Xweda re xeber bide û qencê emela ku Xwedê Teala hecê dike limêja di wextê wê de ye. Dibê kanet alel mu'minîna kitaben mewqûten. Ayet baş nayê bîra min. Rabbê alemê dibê limêj ferz e li ser bawermenda ferzeke di wext de. Divê ku ev ferz di wextê wê de were kirin. Carna hinek dibêjin ya dibê niha îşê min heye ez ê li ser îş im li şirketê me li fabrîqê me ma got çûma malê el mêjê xwe êdî ser hev qeza bikim ma çêdibe yan çênabe nexêr ti tişt li ji li mêjê ferztir nîne dibê patron nahêlê yan dibê wela filan kes bêvan kes nahêlê emrê Xwedê Teala ser emrê hemû kesî re ye ser emrê serok û mezinê dewleta re ye ser emrê amirê te ser hemû tiştî re ye Rebê alemê dibê bika Patronê te, midûrê te, serokê te, mezinê te, komutanê te dibê neka. Ê Rebê alemê dibê bika. Tê biya kê kî? Ê naxwe taştê nexwe, firavînê nexwe, êvarî got çûyî malê, heyfa taştê û firavînê her dua ser hev bihilêne. Û taştiya xwe jî û firavîna xwe qeza bike li malê ser hev bixwe. Yan wê rojê şîvê jî nexwe serê sibehê dî heyfa her sêka hilêne. Qeza bike. Çê dibê? Çênabe. Li mêj ferz e ku di wextê wê de were kirin. Ji xwe Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê keyfxweşiya ronayiya çavê min di li mêjê de ye. Xweşî û keyfxweşiya Min a çavê min û ronayiya çavê min dilmêşê de ye. Gelê temaşevana du deqa destûrê ji we dixwazim. Gelê temaşevana Em dîsa berdewam bikin ayeta xwe ya pîroz. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. Ji wan kesê ku diriya Allah Teala da hatine kuştin ji bo hakimiyeta dînê Allah Teala, ji bo pêşketina qanûn û nîzama Rebê Alemê, bi cihbûna qanûna Rebê Alemê li ser wê erdê ku cîhad û xebat kirine û hatine kuştin, ha ji wan kesan re nebêjin emwatun a mirîne. Nebêjin bel ehyaun evê ku di riya Allah Teala de hatine kuştin ev e sax in, lê belê welakin la teş'urûn win Fahm nakin ka çilo sax in. Hûn wê derê fêm nakin. Naxwe heram e. Di vê ayetê de Rebbê alemê li me heram kir ku ji van şehîdê di riya Allah Teala de ê şehîd kê ne? Ê ku ji bo hakimiyeta dînê Allah Teala şer kiribin. Xebat û berxwedanek kiribin û di wê rêyê de hatibine kuştin. Ne di riya menfîeteke dunyewî, nîjadperestî, êrqçîtiyekê, mîliyetçilika xwe û berjewendî û menfîetê dewleta xwe hatibine kuştin. Ji va re nayê gotin. Şehîd. Şehîdê Îslamê ji xwe Îslam dibe şehîd. Yanî navê şehîdîtiyê, rutba û derece û meqamê şehîdbûnê Îslamê behs kiriya. Ji xeynî Îslamê ti kesî behsa şehîdbûnê û meqam û rutba şehîdbûnê neke. Vanê dinê jî ji misilmana elimîna. Ji Îslamê elimîne şehîdbûnê, êdî ew jî ji miliyê xwe re dibêjin şehîd. Kesê ku were kuştin ji bo î'lay kelîmetullah yanî biserketin û pêşketina qanûna Rebbil Alemîn, kelîma Xwedê yanî qanûna Xwedê yanî gotina Xwedê ser gotina hemû serok û mezin û û rêveber û pêşîvanê dinyayê re bê. Ha tu di wê rê de werê kuştin tu şehîd î. Wekî dî ji bo çi bê em ne şehîd bûna. Ha ji xeynî vê hinekê di fedla şehîda de hene. Yani ku musliman bê, ehlê îmanê bê, bawermend bê ê got fedla şehîda de ne yanî xêr û dereceyeke şehîda ji wa re heye yek jê ew kesê got avekê de bixeniqê. Ne got ew xwe bavê jê de Bi riza xwe xwe bikuje û hingî qetla xwe dike stû xwe de. Bê hemdî xwe di avekê de bixeniqê ev jî di fedla şehîda de ye. Di agirekî de bişewitê ne ku ew xwe bişewite yanî benzîl bi xwe de bike û agir berdê xwe. Ew hingî qetla xwe dike stû xwe de û qetla. Ew ê ku di agirekî de bişewitê agirek. Ew ê ku xanîkek, dîwarek, kevirek bi ser de werê xwarê. Ev şehîd e. Pîrekeke ku di ber halê xwe de, di ber zayînê de ku diwelidê, zaroka xwe diwelidênê, di ber halê xwe de bimirê, ew pîrek jî di fedla şehîda de ye. Ew kesê ku bi zikêşiyê, bi êşa zikêşê bimirê, ew jî di fedla şehîda de ye. Û gelek êşê dinê. Ew ê ku di xurbetê de, li xerîbiyê, ne li nav ehl û welatê xwe bimirê, Ew jî di fedleke şehîdbûnê de ye. Ew ê ku zulmen were kuştin, yanî yek tê bi ser malê wî de ku were malê wî, namûsa wî, canê wî zerarekê bidê de û di ber de were kuştin, ehlê îmanê bê, bi şertê ku misliman bê, mislimanek bê û zulmen were kuştin, ew jî di fedla şehîda de ye. Yanî ne ew şehîdê ku dibê wela em li ser li mêj nakin. Vêga şehîdê heqîqî Ew ê ku ji bo hakimiyeta dînê Îslamê de hatiye kuştin, ev şehîdê dinya û axiretê ya. Yanî mana şehîdê dinyayê ya. Yanî em li ser limêj nakin û em wî naşon, tevlî xwîna wî, tevlî cilê wî em ê wî veşêrin û em li serê jî limêj nakin. Nayê şiştin û li ser limêj nayê kirin û şehîdê axiretiyê yanî li axiretê xêreke mezin jê re heye. Lê vanê dinê wilo xêr evana di fedla şehîda de ne got ne ehlê îmanê bê ji xwe ji binnî jê re nayê gotin şehîd. Ya ji xwe vanê got em ne misliman in û henekê xwe bi qanûna îslamê dikin. Îslamê ji xwe re qanûn û nîzam qebûl nakin. Henekê xwe û tinazê xwe bi qanûna Rebê alemê dikin û ji xwe dibê cenet û cehenem nîne. Ê nexwe heqê wan nîne ku bê şehîdbûnê jî ji xwe re bi cih bi kar bênin. Ya tu Îslamê qebûl nakê û wî navê ku Îslam dibêjê tu ji xwe re bênê. Nexwe vanê ku ji xeyrî Îslamê dînekî din qebûl kirine Weke layîqliqê, demokrasiyê, komunîzmiyê, sosyalîzmiyê, filehtiyê, yehûdîtiyê wiha renga heme ji xeyrî îslamê kîjan dînê dî qebûl bike ji xwe heqê wî nîne ku navê şehîdbûnê ji xwe re bi kar bêne. Pêxember aleyhissalatu vesselam jê hatiye siwal kirin ma şehîd kî ya? Gotiye ew ê ku were kuştin ji bo yî hakimiyeta dînê îslamê. Ê ka niha ev dewletê Rojhilata Navîn kîjan ji wan Ji bo yê hakimiyeta dînê îslamê şer dikin, yek jî ne ji ber hakimiyeta îslamê ye. Ji xwe di van dewleta bi xwe de îslam ne hakim a. Yanî ez dewlet im, ez ê herim şer bikim. Yaw di nav min de îslam ne hakim a. Ez îslamê qanûn qebûl nakim ji xwe re. Qanûna min qanûnê beşerî ne, layîqliqa demokrasiyê, komunîzmê, sosyalîzmî ye. Êdî ez ê herim bi te re şer bikim, êdî ez ê îslamê ji te re bênim. Yaw îslam di nav min de nîne. Êdî ez ê çilo îslamên me ji te re. Ev ê ku niha ev şerê dor Rojhilata Navîn de yek jî ne şerê îslam û kufrê ye. Hemû şer şerê nîjadperestî û milliyetçilik û irqçilik û berjewendiyên partiya xwe û dewleta xwe, orguta xwe û cimeta xwe, filanê xwe, bêvanê xwe ye. Şerê nîjadperestiyê ye, şerê ku. Ne ji bo yê hakimiyeta dînê îslamê ya ji xwe ji vara ji binî çênabê ku werê gotin şehîd. Gelî temaşevan bila xêra we bê vê weşana zindî û jî babalê xwe re parve bikin, jabalê xwe re bişênin hevalê xwe bila vê sayfa me biecibênin, bişopênin bila xêra we bê gelî temaşevanan. Di ayeteke dinê de behsa şehîda de Rabbê alemê divê avana têne rizqdan li cem Rabbê xwe têne rizqdan yanî êdî çawa rizqê wa bi çi hawayî tê dayîn em wê dirê nizanin. Rihê wa tê rizqdan. Keyfxweşî û bênferehî û di keyf û seadetê û xweşiyê de ne rihê wa. Bê çawa ê kafira rihê wa di nav ezab de sibû êvara ezab ser wa de tê. Evan ehlê yanî rihê şehîda jî ji fêkiyê cenetê û bêhna cenetê dixwin û dibexwin lê belê ana tê de ne jî em jê fêm nakin. Yanî çilo dixwin çilo dibexwin em wê dê nizanin. Yanî alema we alemeke ku em pê nizanin yanî. Rabbê alemê ew der ji me re negotiye. Gotiya sax hûn ê wilo bawer bikin xilas. Û dîsa gelî bawermenda وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ Muheqeq em ê we biceribênin, em ê we îmtîhane bikin bi hinek, bi tiştekî ji tirsê, birçîbûnê û hinek kêmayiya malê we, nefsê we, fêkiyê we. Yanî car caran em ê tirsa bi ser we de ênin. Carna em ê birçîbûnê bi ser we de ênin. Carna em ê malê we, nefsê we, fêkiyê we em ê kêmayiyê têxinê de. We beşîr sabirîn û mizgînê bide vanê sebirkêş ê ku sebrê bikin mizgîniyê bide wan a. Naxwe vê ayetê jî me da fêmkirin ku her bawermend îlleh wê îmtîhane nin werne serê wî. Yanî ev dinya cihê îmtîhanê ya. Yan wê cana tirs û birçîbûn ser mo de were, cana nefsê malê mihov yê kêm bibin, wê bimirin zarokê mihov, dêwbavê mihov, xweyê mihov wê bimirin. Cana fêkî, taam, dexil, şînayî wê kêm bibe, wê cana jî zêde bibe. Her carê bi şiklekî Xwe Teala me îmtîhane dike, dibe ku em çi bikin? Em sebir bikin. Ya Muhammed sebrê ê mizgîniyê bide sebirkêşan. Ha, mizgîniyê bide ê sebirkêşan. Li ser musîbetê wextê ku belakek hate serê me me bêje inne lillah ve inna ileyhi raciun wê Xwe Teala musîbeta wî biceribêne, wê pîne bike, wê Xwe Teala xelefa wê vegerêne, wê dawiya wê xweş bike. Musîbet çi ya? Çiqa tiştê ku eziyetê bide mu'minî, yanî çiqa tiştê ku bawermend pê bêjê ew musîbet a. Pêxember aleyhissalatu vesselam şevekê, êvarekê lampa, çira wî, lampa wî ditefê, dixemirê, heger diqulibê, heger balê didê, çira wî lampa ditefê, dixemirê, Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê inne lillah ve inne ileyhi raciun. Yani em ji Allah re ne, em ji cem Allah Teala hatine û em ê dîsa li Allah Teala vegerin. Ema mize got çira wî xemiriya pê êşahaya ev jî musîbeteka divê ku mo bêje inne lillah ve inne ileyhi raciun. Û naxwe vê ayetê jî da fêmkirin ku ji sebirkêşa re xêreke zeh mezin heye. Êdî sebirkêş kîjan in? Em ê çawa zanin tu ehlê sebrê yî an no? Ellezîne wanê ku îza asabethum musîbeh wextê ku musîbetek bi ser wan de tê. Qalû dibêjin inne lillahi ve inne ileyhim rac inna ve inna ileyhi raciun. Muheqeq em ji Allah re ne, yanî em ji cem Allah Teala hatina û dîsa em ê li wî vegerin. Haulaike vanê wilo aleyhim salawatun min rabbihim. Ji cem Rabbê wa rehm ji wa re heye û rehmetun û efûkirin û rehm ji wa re heye ve ulaike humul muhtedun û yê ser ya hîdayetê de ha evanan e. Ev e li ser hîdayetê ne. Gelî temaşevana bila xêra we bê em car carna em hal û em dubare dikin bila xêra we bê înşallah teala ku hûn parve bikin hûn hevalê xwe dawetî wê bikin bila xêra we bê înşallah teala li Mekkehê Li Mescidul Heramê du gir hene dibê girê Sefa û girê Merwayê. Rebê alemê behsa va her du girika dike dibê Sefa û Merwa, Inne Sefa wel Merwete min şeairillahî. Heçî Sefa û heçî Merwe ne. Evana şîarê Allah Teala ne. Ji şeairê dînê Xwedê ne. Yanî sembolê wî ne. Bê çawa her partiyek, her dewletek, her şirketek, her fîrmakek sembolê wê, etîketa wê, bayraqa wê, şîar û sembolê wê hene, eynî wilo şîarê îslamê jî hene. Şîarê îslamê zehf in. Îdî ev Sefa û Merwa jî ji şair û nîşanê û sembolê dînê Allah Teala ne. Femen heccel beyta, kesê ku qesda beytê bike, herê hecê ewî itemera yan umrê bike, Fela cunaha aleyhi en yettawwefe bîhima. Yanî tu guneh li ser nîne ku herê navbera Sefa û Merwayê ku tewaf bike. Ne guneh e. Çima Xwedê Teala vê dibêje? Ji ber ku muşrikên Mekkeyê jî di dewra cehaletê de navbera Sefa û Merwayê de wa jî diçû û dihat. Êdî misilmana ku wextê ku em jî em herin werin em dibine weke wa. Êdî Xwedê Teala got nexêr. Got evan Sefa û Merwa şîarê dînê Allah Teala ne, wextê ku hûn hene hecê yan hûn hene umrê ne guneh e, got hûn navbera wê de herin werin heft cara dibe ku navbera Sefa û Merwayê de herin werin. Wa men tetewwea xeyren kesê ku zêde xêrê bike fe innallaha şakirun elîm Xwedê Teala şakir e qebûl dike û Xwedê Teala pê dizanê. Gelî temaşevana em vê ayetê derxin. Belê. Di derheqê Yehûdiya de Rebbê Alemê di derheqê Yehûdiya de vê gotinê ji me re dibêje. Me hişyar dike. Divê Yehûdiya ev tişta pîs kirin, ev tiştê hek kirin, wextê ku hûn jî bikin hûn dibine weke wa. Yanî hûn xwe weke wa lê nekin. Innellezîne muheqeq ew kesê ku yektumûne, ew ê ku diveşêrin. Ma enzelne minel beyînatî wan delîlên eşkere, wan ayetên eşkereyê ku me nazil kirine û diveşêrin, wel huda, wê riya rast, wê heqîqetê, wê heqî û hîdayeta ku me şiyandî û êdî van heqîqeta, van ayeta diveşêrin. Min ba'dî ma beyyennahu linnasî, piştî ku me ji însana re beyan kiriye fil kîtabî, Di kîtabê de me ji însanan re me beyan kiriya û hê jî diveşêrin. Ulaîke vanê wilo yel'enuhumullah Allah Teala lanetê li wan dike ve yel'enuhumul la'inun. Çi qa ê ku lanetê bênin lanetê li wan tênin. Rabbê alemê di vir de behsa Yehûdiya dike. Gelo van Yehûdiya çi kiribûn? Van alimê filah jî û alimê Yehûdiya jî. Tişta ku Rabbê alemê di Tewratê de û di Încîlê de wan ayetê ku di Tewrata xwe de û di Încîla xwe de ji însanan re beyan kiribûn, di behsa wesf û nîşanê Muhammed pêxemberê xwe yî axirzeman de ku veşartibûn, Ji milet re nedigotin, Heger alimê filah û Yehûdiya ev wesf û nîşanê Muhammed aleyhissalatu vesselam ku Xwedê di Tewratê de û di Încîlê de gotî, heger ku ji miletê xwe re eşkere kiribana, milet wê îman bi vî pêxemberê Allah Teala ê dawiyê wê îman pê baniyana û wê hatibana ser ya heqiyê. Lê van alimê Yehûdiya ev heqîqet, evan ayet diveşartin. Ê ji ber ku diveşartin, milet jî nexwendevan bû, nizanîbû, îman netanîn. Bi Muhammed aleyhissalatu vesselam îman netanîn. Êdî Xwe Teala ev tehdîda ha di derheqê wan de şiyand, got çi kesê ku van beyînat, ayetên eşkerê ku me şiyandin, ku veşêrin, vê hîdayeta ku me ji însanan re şiyandî ku veşêrin, evanê wilo Allah Teala lanetê li wan dike, Û çiqa kesê lanetvan jî lanetê li wa tênin. Yanî a ji rehma Xwedê dûr in. Mana lanet çi ya? Dûrbûna ji rehma Allah Teala. Dûrbûn. Êdî Xwedê Teala vê çima ji me re dibêje, ji me mislimana re? Yanî gelî ehlê îmanê, gelî alimê mislimana, wextê ku win jî ayetên Quranê, hedîsên Pêxember aleyhîsselatu wesselam win veşêrin, Hûn ji milet re hemû ayeta nebêjin. Hûn ji serok û mezinê dewleta re pêşîvana re hûn van ayeta nedine rûyê wa. Hûn hemû ayeta eşkere nekin ji tirsa gobê wê zerarek belake dunyewî ê serê we yan menfîeteke dunyewî, maaşek, qedrokek wê ji destê we qut bibe. Ji ber vê tirsê tu vê ayetê newêrê bêjê. Tu vê ayetê tu nabêjê. Îdî Rabbê alemê dibê çi? Ê dibê te veşart. Te ev ayeta min te veşart. Ê naxwe laneta min li te ya û çiqa kesê ku lanetê bênî jî laneta wa jî li te ye. Yanî hûn e ji rehma min hûn e dûr in. Dibê ku naxwe ayetê Rabbul Alemîn van ayetê Quranê bê sansor, bê meqeskirin, bê embargo Em hemû divê ku em bêjin. Em ji ti tiştî û ji ti kesî em netirsin. Nebê wela ez ê werime kuştin yan heps û zîndan yan jî maaşê min ê qut bibê. Nexêr. Divê ku em bêjin. Exleb jî van ayeta me ji kê re bêjin? Em ê ji milet re jî divê ku em bêjin û exleb jî ji rêveber û serok û mezinan e divê ku em bêjin. Ji xwe wextê ku alimê îslamê Ayetên Rabbul Alemîn hemû li nav çavê serok û mezina dan û di huzûra wa de gotin û li cem wa heqîqet gotin mecbûr wê serok xwe rast bikin. Wate ku seroka xwe rast kir êdî wê milet jî mecbûr wê xwe rast bike. Ê em nabêjin, em alimê îslamê em van ayeta nabêjin, em newêrin bêjin. Em dê guan bêjin heps heye, zîndan heye, kuştin heye, ez ji te re bêjim qutkirina maaş heye. Îşê min ê dunyewî wê qut bibe. Menfîeta min û rehetiya min a dunyewî, îstiraheta min a dunyayê wê xira be, ji destê min herê. Ava naxwe bû çi? Weke ku di ayeteke din ê de Rebê alemê dibêje, We ayetê min we firotin bi Malekî dinyayê ew malê dinyayê ku hindik, dinya hindik a. We ayetê min we firotin. Eva firotina ayeta vî şikilî ya. Ez nabêjim deqe ne ev meaş destê min qut nebê. Naxwe te ew ayet te dabûyî meaşî. Ha. Ev tehdîdeke mezin a. Rabbê alemê Behsa Yehûdiya dike, alimê Yehûdiya, lê belê behsa me jî dike, divê ku em ji vê tehdîdê, ji bo ku em nekevin binê vê tehdîdê de, divê ku em ayetê Rebbil Alemîn em hemû eşkere bikin. Hemû bêjin. İllellezîne tabû illa ê ku tewbe bikin. Wextê ku tewbe kiribin, yanî ji vê veşartina ayeta vegeriya bê we eslehû wî dî qencî û başî kiribin û we beyyenû û ew tiştê ku veşartibûn eşkere kiribin, careke dî eşkere bikin. Feulaike vanê wilo etûbû aleyhim a vanê wilo ez ê tewba wa qebûl bikim û ji xwe we ene tewwabur rehîm ez zaf tewba qebûl dikim û ez zaf rehmê dikim. Yanî heta niha vî alimê îslamê ev ayet diveşartin. Nedigotin. Hinek ayeta dibêjin, hineka nabêjin. Ayetê behsa li mêjê, rojiyê, hecê, zekatê, qurbanê, heqê cîrantiyê, qenciya li dê û bava, mo vira nekê. Van ayetê wilo dibêjin. Lê ma Quran hemû ne behsa li mêjê, rojiyê tenê dike. Van ayetê dî jî bêje. Heta niha te nedigot. Ê te tewbe kir. Te got wela ez ê tewbe bikim. Ez ê ji vê veşartinê vegerim û ez ê dî eşkere bikim. Veqa tiştê ku niha min negotibûn min neanîbû ser ziman. Evqa ayet û hedîsê ku heta niha min newêrîbû bên me ser ziman. Min got wê meaşê min qedra min qut bibe. Min newêrîbû bên me ser ziman. Êdî ji vir û pê de ez ê ên me ser ziman. Kî dixeyîdê, kî çi dibê, çi dikê bila bikê, ez ê bêjim wê Xwedê Teala tewba te qebûl bike û wê Xwedê Teala rehmê bike. Xwedê Teala garantiyê didê. Ha. İnnellezîne keferû muheqeq ew ê ku kafir bûne. Kafir kî ne? Ê ku îmanê û baweriyê bi hemû pêxemberê Allah Teala newênê. Pêxemberê dawî Hezretî Muhammed aleyhîsselatu weselam û yê beriya wî. Îman û baweriya wî bi hemû kîtabê Allah Teala û bi kîtaba dawiyê Qur'ana Kerîm ku îman nebê. Dibe ku hemû kîtaba û Qur'ana Kerîm û kîtabê beriya Qur'anê Tewrat û Încîl û Zebûr û sed suhuf îmanê wa bênê û hemû pêxemberan. Helalê Xwedê helal qebûl bike, heramê Xwedê heram qebûl bike. Wextê ku yekî ji va qebûl neke dîsa dibe kafir. Avanê ku kafir in ji xeyrî îslamê kî dînekî din qebûl bike ew kafir e. Û we matû we hum kuffar û bimirin û li ser kafirtiya xwe bimiribin, ulaîke aleyhim la'netullahî wel melaîketî wen nasî ecmeîn. Avanê wilo melaîketa Allah laneta Allah Teala û laneta melaîketa û ya hemû mirova li ser wa ye. Allahu Allahu Ekber. Tehdîdeke zeh mezin e. Bi kafirtî mirbin, li ser kufrê mirbin. Laneta Allah Teala li wa ye. Yanî Allah Teala wa ji rehma xwe dûr dike. Cihê wa ceheneme ye. Cihê kafira ceheneme ye. İnne dîn indallahil îslam. Dîn yanî qanûn yek qanûneke meqbûl bi tenê heye li ba Allah Teala got çi ye? Got îslam e. Yanî ji pêxemberê ewil Adem pêxember û pêxemberê dawiyê Muhammed aleyhissalatu vesselam. Ji hemû pêxemberan re yek dîn Xwedê Teala şiyandiye. Yanî yek qanûn got çi ye? Îslam. Di zemanê her pêxemberî de divê ku miletê wî wextî îman û baweriyê bi wî pêxemberê xwe bênin û bê Xwedê Teala biriya wî pêxemberî çi ji wan re gotiye divê ku pê emel bikin. Wextê ku di zemanê wî pêxemberî de li ser şopa wî pêxemberî bin ew li ser heqiyê ne, ew bawermend in, ew ehlê cenetê ne. Ku muxalefeta pêxemberê xwe kiribin, mesela di zemanê Îsa de îman bi Îsa neanîbê, ew kafir e wê herê cehenemê. Di zemanê Mûsa de îman bi Mûsa neanîbê, ew kafir e wê herê cehenemê. Di zemanê Dawûd pêxember de îman bi Dawûd pêxember neanîbê, ew kafir e wê herê cehenemê. Di zemanê Suleyman pêxember de, di zemanê Îbrahîm pêxember de, di zemanê Nuh pêxember de, di zemanê Şuayb pêxember yanî her Dewra pêxemberekî de miletê wî wextî ku îman bi wî pêxemberê xwe neanîbin ew dibine kafir ew ê hene cehenemê. Êdî piştî Îsa pêxember re Rebbê alemê Muhammed pêxember sallallahu aleyh weselem şiyand. Jê re Quranek jî şiyand, kîtab, ev Quran şiyand. Ê naxwe yê ku îmanê bi Muhammed pêxember newênê, îmanê bi Quranê newênê ew dibê kafir ew ê herê cehenemê. Welqasî eşkere ye. Yanî tiştekî di vir de newê fehmê nîna. Ji vê nake kî dixeyîdê, kî çawa dike, me ne tijê de rastiya meseleyê ev a. Ji ber xeyda wa em nikanin vî tiştî veşêrin. Em nikanin dilê wa xweş bikin. Heya em dilê wa xweş bikin, êdî wê Allah Teala ji me bixeydê. Bila Allah Teala ji me nexeydê, kî dixeydê bila bixeydê. Qey gava ew însan xeydîn, qey cehenema wa heye ku me bikine cehenema Xwedê? Qey cenet û cehenem destê wa de? Na. Cehenem û cenet ya Allah Teala ye. Bila Allah Teala ji me nexeydê, deqena. Me neke cehnema xwe da. Bila ji me razî bibê de qena me bike ceneta xwe da. Belê. Naxwe vê ayetê li ser bawermenda veşartina ilim wî ilmê ku Xwedê şiyandiya û eşkere kiriya veşartina ilim heram dike. Dibê heram e ku bawermend ilim veşêrin. Tişta ku Xwedê şiyandî dibê ku bêjin. Weke niha em mînakekê bidin. Dewlet ê dinyayê hemû dewlet Ji waliyê xwe re, ji qaymeqamê xwe re, ji qereqol komutanê xwe re, ji emniyet amirê xwe re, ê polîsa re werhasil bê kiya tabûr komutaniyê werhasil telîmatekê. Ji devera banî serok ji van walî û qaymeqam û komutan û qereqol komutanê xwe re telîmatekê dişênin. Emrekî dişênin, dibê tê filan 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 tiştî tê bikê, filan filan tiştî tê bêjê, tê filan tiştî bikê, filan tiştî nekê. Wextê ku ew walî, ew qaymeqamê wî bajarî, ew komutanê wê qereqolê, wê tabûrê, tişta ku ji serekê dewletê ji wan re hatî veşêrin, pêk nênin, hinek tişta ji milet re bêjin, hineka nebêjin, bê wela bila dilê milet ji me nemênê. Û êdî dewlet bi wî waliyê xwe, bi wî qaymeqamê xwe, bi wî komutanê xwe bihesê. Dewlet Wê çi bikin? Wê dewlet çi bikin? Yê bê naxwe te wezîfa xwe nanî cih tî bi mire xayînî wî wî ceza bikê wî ji gore bê babêje newno. Ê Rabbê alemê jî ji me muslimanan re kîtabek şandiye. Qanûnek. Emr û fermanek şandiye. Dibê ku em vê emr û fermana Xwedê Teala, vê qanûna Xwedê Teala bê tirs Bê meqeskirin, bê sansorkirin, bê embargo em ji hemû kesî re bêjin. Dixeyidin jî bila bixeyidin, me dikujin jî bila me bikujin, me ceza dikin bila me ceza bikin, me dikine hepsê de me bila me bikine hepsê de. Menfîetê dunyewî qedr û meaş ser me qut dikin bila qut bikin. Me netîcê de. Zehf zehf li vê dinyayê îşkence kirin û em kuştin. Ji kuştinê pê ve tiştekî dî heye? Nexêr, nîne. Lê got îdî te veşart û îdî tê bimirê tê herê huzûra Allah Teala. Îdî wê Xwedê çi bike? Wê te bike cehenemê de. Îdî bila ezab û îşkenca vê dinyayê bê, bila ne ezab û îşkenca axiretê bê. Erê, lewra ew ebedul ebed e, ew girantir e û zehmettir e û nayê derbaskirin. Lê îşkenca vê dinyayê wê herê derbas bê. Belê gelî temaşevana li vê dirê ayetê me bi dawî bûn. Em êdî hinekî li pirsê we mêzênin gelî temaşevana bila xêra we bê û hûn jî parve bikin. Gotin li me em ê bibêjin parvekirin jî bila li we bê. Xêra me înşallah ku Xwedê qebûl bike xêra me bi gotinê ya. Gotin ji me Got, Xêra we jî hûn jî bibine şirîkê vê xêrê ku hûn bixwazin, xêra we jî bi parvekirinê ye. Parve bikin, bişêne ji hevalê xwe re, hevalê xwe dawetê vê sayfeya me bikin, xêra we jî înşallah wilo dikeve. Her yekê wezîfekê bike. Wezîfa min ku ez bêjim, wezîfa we jî hûn parve bikin. Bila xêra we bê ji hevalê xwe re bişêne. Halê hazir di dinyayê de yek dewleteke ku ji bo hakimiyeta Îslamê şer bike nîne. Yek cemaetek û orguteke ku li ser navê Îslamê şer bikin nînin. Evanê ku halê hazir wilo xwe dine nîşandan jî ti eleqa we û Îslamê peve nîne û ne ji bo hakimiyeta Îslamê ye, avana pîlan û projê hinek neyarên Îslamê ne. Di Rojhilata Navîn de vê zulmê û qetlê û kuştinê dikin li ser navê Îslamê ji ber ku axleb jî bi taybetî miletê Kurd bi Îslamê ve girêdayî ye ji Îslamê sar bibin. Di rûyê van sixtekara de ji Îslamê sar bibin evana eleqa we û Îslamê peve nîne. Halê hazir orguteke dinyayê ku ji bo hakimiyeta Îslamê yan dewletek ku ji bo hakimiyeta Îslamê şerîet lê hakim be û êdî bezê hakimiyeta Îslamê me dereke dî jî halê hazir ti tiştê wilo nîne. Bila em nexapin. Halê hazir heqa ku Misliman çi bikin? Vêga cîhad heta qiyametê ye. Divê ku Misliman heta qiyametê cîhadê bikin. Êdî cîhad ne illa bi sîlahê ye, bi şûr e. Halê hazir dewr ne dewra ku Misliman rabine rabin rajine sîlahê û bi sîlahê bi em ê cîhadê û mucadelê bikin. Ne ev dewr e. Dewr dewra ku bi ziman. Teblîgatê cîhadê bikin bi ziman. Yanî ayetên Rebul Alemîn, hedîsên Pêxemberê aleyhîsselatu weselam hemûa bêjin, hemûa bêne ziman, bê sansor û bê meqeskirin, cîhada mezin teblîg e. Tu La îlahe îllallah ji însana re bêjî. Taxût Bi însana bidê fêmkirin. Şirka vî zemanî çi ye tu bi însana bidê fêmkirin. Qanûnên beşerî û qanûnê Rebbil Alemîn ferqa wa tu bidê fêmkirin. Cîhada mezin ev e. Pêxember aleyhîssalatu wesselam 13 sala li Mekkehê pêxembertî derbas kir. Bê bi çi awayî ji Îslamê re di wî 13 salî re xebat û cîhad û berxwedan kiriya, divê ku em misilmanê niha jî wek dewra Mekkehê, 13 salê Mekkehê bê çilo pêxember kiriya, Bê sîlah. Dev tavêta muşrikê hingî, dev tavêta taxûta, dev tavêta zalima, dev tavêta urf û adetê bav û kalê wana û dînê tewhîdê, dînê Allah Teala, mana la îlahe îllallah ji wan re digot, lomanê zulm û îşkence li pêxember û hevalên pêxember û sehabiyên pêxember hate kirin. Xwe Teala destûra wî ye ku êdî rabê Cîhada bi herbê û sîlahê bike, Xwedê Teala destûra wî neda. Wextê ku êdî çû Medînê, hicretî Medînê kir, li wê de dewlet ava kir, êdî hingî Rebbê Alemê destûra wî bi sîlahê jî, cîhada bi sîlahê jî da. Ha halê hazir Mislimanê niha yê Rojhilata Navîn jî a di wê rewşê de ne, a di wê astê de ne. Divê ku Mislimanekî ku bixwaze ji Îslamê re cîhadê bike, divê ku bi ziman, bi dev cîhadê bike. Niha ne ya sîlahê ya. Evê ku niha Li ser navê Îslamê rahiştine sîlahê virra dikin. Tî eleqa we û Îslamê peve nîne, ew pîlan û proja hinek dewleta ye ji bo di eleyhiyê Îslamê de û di eleyhiyê Kurda de dane xebitandin. Divê ku haya me ji vê hebe, halê hazir li Rojhilata Navîn ne yek dewlet ne yek orgut nîne ku Îslamê bimeşênê. Belê ewanê got çend sal berê li gundekî navê wî gundî Roboskî ewanê got zulmen hatine kuştin hemû xortê 15 16 salî 17 salî vana Bombebaran û gol wa hate kirin û hatine kuştin, evana ew jî înşallah di fedla şehîda de ne, evana zulmen hatibûne kuştin. Ev jî dikeve bin wî sinifê fedla şehîda de înşallah bi izna Xwedê Teala. Divê ku em vê derê em zanibin. Lewra Musliman bûn û zulmen hatine kuştin, evana înşallah di fedla şehîda de ne, Xwedê Teala Wan efû bikê Xwedê Teala cihê wa bikê cenet û Xwedê Teala sebreke cemîl bidê malbata wan û Xwedê Teala heqê wa nehêlê ji ser sebeba re înşallah. Amîn. Nexêr, DAIŞ ti eleqa wê bi Îslamê peve nîne. Ne ne li ser Îslamê şer dike, ji ber menfîetê Amerîka û Îsraîl şer dike. Ti eleqa DAIŞê bi Îslamê ve nîne. Got DAIŞ Misliman bane wê ewil berê xwe dabane Amerîka û Îsraîl. Yekî gotiye tirba divekin ma tu pê zanî. Tirba mamê min divekin. Nexêr belê. Vekirina tirba ne tiştekî qenc e, ne tiştekî baş e, guneh e. Divê ku ew tirb newne vekirin. Gelê temaşevana em ê li vê dirê bername xwe bi dawî bikin. İnşallah ku Xwedê bê erê êvarî jî weşaneke me ya zindî inşallah wê çêbê. Yani Xwedê bê erê. Gelê temaşevana bila xêra we bê. Li vê kanala me ya YouTubeê bibine abone. Û vê sayfa me ya Facebookê Mala Abdullah Kurdî Xelîla hevalê xwe dawetî wê bikin wê begen bikin biecibênin û bişopênin. Hema her yekî bila pênc hevalê xwe û çiqa zêdetir karibê hê çêtir e. Dawetî vê bikin bila vê qenala me bila biecibênin. Û gelî temaşevana yeke dinê jî dixwazim ji we re bêjim heger seyda melayê me ê Kurda bixwazin Werin li ser vê weşanê, li ser vê qenala me bixwazin sohbetê bi zimanê kurdî ku bikin, bila kerem kin, bila werin. Em dixwazin ku melayê me yê kurd werin bi zimanê kurdî li vê dirê waza bikin. Tamam hevalê Murat min fêm kir. Mesela hate bîra min. Tamam. Em mesela ku bêbextiya ka avêtine serê ku ne kurê diya xwe ya û êdî li ser wê mal û pere hatina û êdî va pera li malbatê hemîkî nayê belakirin. Ev meseleka dûvdirêj bû rast a. Yanî ê ku neheq bê zanê bi neheqiya xwe, ê ku hîlevan bê sixtekar bê zanê bi sixtekariya xwe. Ji xwe malekî heram e dixwê û êdî dibê ser sebebê ku herin wê tirbê jî vedikin ji xwe îde ew hê gunehtir a. Yaw tu zanê ku tî neheq î. Tu zanê behra kê di vî malî de heye ya kê nîne û bi hîle û pîlê ser kaxez û maxeza te qulibandine ser navê xwe û te wilo çêkiriya, tu zanê gotî neheqî, tu zanê ku behra te di vir de nîne, hebê jî hemû behra te nakeve û behra hineke dî jî tê de heye û te bi hîle û pîla û te ser kaxeza û filana te ji xwe re çêkiriya, tu pê gunehkar dibê û êdî gunhê herî mezin ku tu dibê sebebê vekirina wê tirbê ji xwe êdî ew hê gunehekî mezin e Xwe Teala me bistrênê. Belê mesela hate bîra min. Xwe Teala nehêlê Xwe Teala û ti xêrê jî jê nakin evan însana. Belê. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rabbê alemê ye.